Li vê dinyayê cîkî bê xeter tune. Li vê dinyayê usa jî cîkî usa tune. Li kî derê ku tune be, şîn û girî, keser û keder, talî tengayî û usa jî mirin. Meriv ser vê dinyayê dicadînin ku nava emrê wan de ev hemû tiştana tune bin. Lê mixabin, bixwazî nexwazî evdo ev hemû zû yan dereng li mirov bêter dibin. Ciyê isa tenê her li ezmên e, ber piyê Xwedan Xwedê ye. Ji bo wê yekê wekî mirov wî ciyî war û sitar be, Xwedanê me Îsa Mesîh hat rûbarê dinyayê, wekî me her kesî bigîne wî meremê qenc, wekî para me hemiya tevî Efrandar û Xuliqdarê me hebe. Ewî got, Ez hatim jiyana ser jiyanê bidime we. Herçiyê ku baweriya xwe min bîne, para wî tevî min e. Ew ê bibe xweyê emrê heta hetayê. Lê ew ê ku min înkar ke, baweriya xwe min neyne, para wî yê tevî min tune be û dîwana mirovê isa wê bê kirinê. Ji ber wê yekê Xudan Îsa got, Ez hatim ne gazî rastakim lê gazî gunekarim. Go mervê nexweş hewcê hekîm in, nek mervê saxlem. Ji ber wê yekê heval û birayê hêja, îro banga min ji te baweriya xwe Xudan Xwedê bîne û Îsa Mesîh berxê wî yê pîroz yê ku ji bo guneyêt me hat serjêkirin, ser xweş bizmalkirin ji bo gunehên hemû însanê dinyayê. Rabe birayo, fedî neke, her tenê cara jiyana te, emr û gumanê tenê Xwedê dikare bide te. Safîkirina hemû pirsê me ye mirovayê cem wî ne. Xwedê got, Xudanê me Îsa Mesîh, ku ez nehatim dîwana dinyayê bikim, lê ez hatim wekî dinya xilas kim. Îro birayê min hevalê hêja, ev mizgînî min û te re hatiye gotin û hiştin. Wekî em bibihên, baweriya xwe wî Xwedêyî bînin û para me tevî wî bihiştê de be. Çi kar heger tu wî înkar kî? Lê gava tu bawer bikî ziyana te yê tune be. Ez me hemiya re, pêşê we re, isa jî xwe re. Baweriya saxlem dixwazim, açixiyê dixwazim, serkeftinê û hezkirinê, ew ê hezkirinê ya ku Xwedê bi sûretê Xudanê me Îsa Mesîh hindava me hemiya de da xuyakirin. Mizgînî dibêje, Xwedê isa dinya hez kir wekî ewledê xwe, kurê xwe yê tayê tenê, Yêşûa Mesî yanî Îsayê Nûranî ber gunehêt me ve kire qurban. Dîsa hevalê hêja, ez cara duda diwaklînim gotinêt xwe, Rabe, fedî neke, baweriya xwe Xwedê bîne û Îsa Mesî ku wî şandiye. Çimkî Xudanê me Îsa Mesî got, Yê ku baweriya xwe min tîne, ew baweriya xwe wî tîne yê ku ez şandime. Ez we hemiya re dixwazim serkeftinê û baweriyê. Bimînin xêr û xweşiyê de.